Li Rojava serdemekî nû dest pê kir mixabin. Mixabina wê gelekî mühîm e. Em ê ne alî siyasî û leşkerî, lê alî perwerdehî, alî çand û huner, aliyên weşangerî ya vê demê bigirin dest û dema pêşiya me de wê çawa çêbe. Ev perwerdehiya bi Kurdî ji dibistanên seretayî heta zanîngehê ku ev 13 salan dewam dikir wê careke din dewam bike yan vegere pergala 15 sal berê. Îro derdê me ev e, îro mijara me ev e, werin ji perwerdehî heta fuarên pirtûkan, heta weşangerî em lê mêze bikin, kerem bikin. Piştî ku rêveberiya Xweser li Rojava hat avakirin ji sala 2012 heta anha li Rojava, bajarên Rojava perwerdehî bi Kurdî bû. Li hemû bajarên Rojava ji Qamişlo heta Amûdê, heta Hesekê û heta bajarên din. Di van 13 salan de gelek pêşxist ev perwerdehî. Çi kirin? Em bi îstatîstikan lê mêze bikin. Mesela di serdema 2024-25 de li herêmên dibin destê rêveberiya Xweser de 713,000 heb xwendekar hebûn. 713,000 heb xwendekar beşek girîng jê Kurd bûn. Yê din jî Ereb û Suryan û nizanim gelên din. İstatîstik gelekî mühîm e. Di vê demê de 35,000 heb mamoste hatibûn peywirdarkirin ji bo perwerdehiyê bidin. 35,000. Baş e çend dibistan hebûn? Bi temamî 3647 heb dibistan hebûn ku li wan dibistanan dest hat dayîn. Vê serdema ku em kal dikin 2024-25 bi temamî 4 milyon heb pirtûk ji bo xwendekaran hatin çapkirin. Ev bi kîja zimanî bûn? Piranî bi Kurdî ji bo beşa Kurdan, bajarên Kurdan pirtûk bi Kurdî bûn. Ev gelek mühîm e. 4,000 heb, 4 milyon heb pirtûk. Ji dibistana seretayî heta navîn û lîseyê kolejê ra dibêjin perwerdehî bi vî awayî bû. Baş e li zanîngehan çi hebû? Helbet zanîngehan jî heman tişt. Di vê serdemê de yani di vê serdema ku rêveberiya Xweser ew der birêve dibir de 3 heb zanîngeh hatin vekirin û bi Kurdî. Kîja bûn? Zanîngeha Rojava, zanîngeha Kobanî û zanîngeha Elşerq. Li van zanîngehan jî bi Kurdî ders dihat dayîn. Çend xwendekar hebûn? Bi temamî 2700 heb xwendekar li van zanîngehan ders didîtin. Baş e anha çawa ye? Anha yani ev Mehekê, nêzî Mehekê ye. Piştî ku hêzên artêşa Ereb yên Sûrî yên Şamê êrişê herêmên Kurdan kirin, êrişê herêma rêveberiya Xweser kirin. Ev nêzî Mehekê ye. Bi 100,000 însan ji cihê xwe bûn, bar kirin, koç kirin. Ji bajarên din hatin bajarên Kurdan bi cih bûn. Li ku derê? Wekî Qamişlo, wekî Kobanî û her wekî din. Ev li ku bi cih bûn? Li dibistanan. Ew dibistanê ku anha me qal kir bi 100,000 xwendekar lê ders didîtin, ew ders hatin sekinandin, ew koçber li dibistanan û cihên din hatin bi cih kirin. Anha ew dibistan ji bo van koçberan mazûvanî dikin. Mixabin.
Sala pêşiya me wê serdema nû ya perwerdehiyê dest pê bike yan dest pê neke em nizanin. Hikûmeta Şamê dersekî bijartî bo Kurdan xebûl dike. Anha wisa dibêje. Helbet Kurd vê xebûl nakin. Rêveberên xweser daxuyandin ku gotin perwerdehiya ku heta anha bi Kurdî hatiye dewamkirin wê dîsa dewam bike em ê divê de bi israr bin. Lê em nizanin wê çawa be. Mesela hê zagona bingehîn li Sûriyê zagonekî nû tune ye. Dema hebe ev xala Kurdan, ev dibistanên Kurdan bawayekî Kurdî wê têde cî bigire yan ne? Eger cî bigire jî wê biçiqasî û bi çawayê cê bigire em nizanin. Zagona bingehîn tune ye. Helbet Kurd li herêmên xwe bi taybetî dixwazin bi her awayî ji dibistanê seretayî heta zanîngehê bi Kurdî be. Divê de wê bi israr bin jî. Lê pêşerojê wê çawa be em nizanin. Meseleya perwerdehî anha ev e. Xwendekar çûne mala xwe, belkî hinan koç kirine çûne cihên din. Mamoste wekî gelekî kes anha herêma xwe diparêzin û perwerdehî anha sekiniye. Xalek din a perwerdehî jî li herêmê ev bû perwerdehî li gel bi tîpên erebî, bi tîpên latînî jî dihat dayîn, ev gelekî mühîm e. Çima mühîm e? Ji bo Kurdên Bakur jî û ji bo entegrasyona li gel welatên pêşketî Ewropa û Amerîka wekî din. Mesela pirtûkên wan yên fîzîkê, yên kîmyayê, biyolojiyê, bîrkariyê yani matematîkê bi tîpên latînî bû. Ev mühîm e. Çima? Ji ber ku Kurd du heb alfabeyan bikartînin. Lê piranî Kurd alfabeya latînî bikartînin. Li vê derê jî alfabeya latînî hêdî dibû serdest. Anha ew jî sekiniye ka demên pêş de wê çawa be em ê bi hev re bibînin. Di bin banê rêveberiya xweser de di van 13 salan de duwarê çandî de gelekî pêşketin çêbû. Mesela bi navê pêşangeha Şehîd Herekol her sal fuara pirtûkan li dar diket. Pirtûka herî dawî wekî nehemîn bû di meha dehan a 2025 de li dar ket. 51 weşanxane bi 140,000 pirtûkên xwe beşdarî vê fuarê bûbûn. Ne tenê yên ji Rojava, ji Bakur jî pirtûk çûbûn, ji Başûr jî çûbûn, ji welatên derdorê jî pirtûk çûbûn û divê nehemîn pêşangeha pirtûkan de pirtûkên xwe pêşkeş kiribûn. Nehemîn yani neh sal bû li dar diket. Îsal wê li dar bikeve em nizanin. Rewş wê çi nîşanê me bide kesî nizane. Ne tenê fuar, di van 13 salan de 14 salan de li Rojava gelek weşanxane jî vebûn. Gelek xebatên di vî warî de jî hatin kirin. Mesela weşanxaneya Şilêr vebûbû. Şilêr tenê 2025 de heftê pirtûkên nû çap kirin yani çapa yekem. Ji wan 5 heb bi Kurdî, 20 bi Erebî bûn. û gelek weşanxaneyên din jî bi vî awayî gelekî pirtûk çap kirin. Lê Şilêrê gavekî din pêşver bir. Mesela li Qamişlo navendek vekir, pirtûkxaneyekî mezin vekir, 7,000 heb pirtûk têde bicî kirin. Ew der wê wekî navenda çandê jî bihata bikaranîn. Wê çawa be? Em hê nizanin. Ne tenê ev, rojên wê jî li dar diketin. Mesela nehemîn Mihricana Rojava ya çand û hunerê 2025 de li dar ket. Heftemîn Mihricana Osman Sebrî 2025 de li dar ket. Binê ez xala
hejmare dikim nehemîn, heftemîn, nizanim çendemîn. Anha em nizanin îsal yani 2026 de wê careke din ev mîhrican li dar bikevin yan na em nizanin. Rewşek bi vî rengî. Li ser rûyê dinyayê her hal Kurdê ku navê hunergeha welat nebîhîstibe wê tunebe. Li Rojava divan 13 salan da yek ji xala ku herî zêde bala Kurdan jî kişand klîbên ku hunergeha welat amade kiribûn. Kesek ku bêje ya ev klîp ne serketîne tunebûn. Hunergeha welat di vê demê de bi dehan klîp kişandin û hemû jî gelekî xweşik bûn, yek ji yekê xweşiktir. Dema êrişên li ser Rojava bandoran bi vî rengî çê dibû, klîbên hê balkêştir, hê hestan derdixin pêş, lehengî belkî derdixin pêş, yên bi vî rengî derxistin wekî tol, wekî şervano, wekî klîba dewrêş û evdî. Ma hindike klîbek 16 deqe bikişîne bajo. Klîba hunergeha welat a dewrêş û evdî tam bi temamî 16 deqe bû. Ne hindike fîlmeke. Lê dema hinekî din rewş aram dibû, berê xwe dida stranên gelerî, berê xwe da stranên evînî. Mesela strana emo. Mesela klîba ku ji bo stranên folklorê yên Kobanî amade kirin. Têda çi hebûn Emîne Emîne, Hawarlê. Çi zanim? Hunergeha welat her kesî her Kurdî bihîstibû. 2026 de wê rewşa hunergeha welat çawa be em wê jî nizanin. Helbet em texmîn dikin hunergeha welat wê dîsa karê xwe yê hunerî bike. Lê wekî van 13 salan ba wekî hêsantir, aramtir, rehettir wê bikaribe vî karî bidomîne yan na em wê nizanin. Nûçe derketin hunermendên Kurd jî çekgirtin û çûn çeperan. Ji bo bajarên xwe gundê xwe biparêzin. 2026 de ew ê dîsa vegerin stranê xwe bistrên wê tembûrê xwe bigirin yan na em nizanin. Rewşek bi vî rengî. Beşên din jî hebûn, festîvalên din jî hebûn di nav 13 salan de. Mesela belkî haya me gelekan jê tune lê festîvalên zarokan li dar diketin. Tenê zarokan têde cî digirtin. Çi dikirin? Lîstik dilîstin, govend pêşkeş dikirin. Bi vî awayî tiştên ku stranê xwe digotin. Dîsa di vê demê de festîvalên şanoyê, mesela festîvalên fîlman, ne? Erê, di 13 salan de bi rastî jî li vê herêma me ya piçûk, li vê parçeya me ya piçûk gelek tiştên pêşketî çêbûn di warê ziman, çand û hunerî de. 2026 de wê qedera wan çi be em hê jî nizanin. Ev peymana ku ji bo entegrasyonê hatiye îmzekirin wê bi xwe re çi bîne em hê jî nizanin. Helbet em ê bi hev re bibînin. Ev tiştekî din e. Eger entegrasyon baş entegre kirin baş li hev bê, paşê wê çawa be? Mesela zagona bingehîn wê kengê bênivîsandin. Zagonekî bênivîsandin wê wekî zagonekî a Iraqê be, wê wekî zagonekî bingehîn a Spanyayê be, yan jî wê wekî zagona bingehîn a Tirkiyeyê be, em nizanin. Binêrmeseyî mînaktan, yan jî welatekî din. Helbet Kurd wê berxwe bidin ji ber ku vê yekê eşkere dibêjin jî. Lê li aliyekî din ew der parçeyekî piçûk e û dor hatiye pêçandin. Em hêvî bikin
ev tiştên ku me gotin ji ziman heta çandê çawa ev 13 salan de dewam kiribin 2026-an 27-an sîhan çilî pêncî çi zanim 2100 de jî dewam bike. Em ê bi hev re bibînin. İnşallah em hemû em ê temen dirêj bin û em ê bibînin ka rewş çawa ye û ber bi ku ve diçe. Heta vîdyoyekî din bi xatirê ve.